Li Tirkiyeyê sih û neh bajaran de ji 28 Tirmehê ve ji 107 zêdetir şewatên daristanan rûdan û li bajarên wek Antalya û Muğlayê şewat berdewam in. Wezareta Bajarvaniyê da zanîn ku li Antalyayê 48 gund ji şewatê bibandor bûne ku gundên navçeya Gündoğmuşê jî ziyaneke mezin ji şewatê dîtin. Welatiyan ji bo ku canê xwe ji şewatê rizgar bikin, dest ji xaniyên xwe berdan û ketin ser rêyan ku di wesayîtan de û li ser rêyan radikevin. Mustafa Bozkurcî yek ji wan kesan e ku ji deregmayîna müdaxeleya şewatê bigiliye û dibêje xelk li benda alîkariyê ye. Manavgat yangınından dolayı da buraya müdahale biraz geç kaldı. Dema li vê derê agir dest pê kir, li navenda Manavgatê jî agir dest pê kiribû. Giraniya xebatên temirandinê dan Manavgatê ku ji ber wê ev derwisa mezin bû û xelkê bi derfetên xwe müdaxele kirin. Niha xebat bi rêkûpêk û bi pergalî nameşin. Herkes li gorî derfetên xwe dixebite. Millet li ser rêyan bêcih û war û perîşan in. Di müdaxeleya şewatên daristanan de 16 firoke, 55 helîkopter tên bikaranîn û her wiha 6500 xebatkarên tîmên agirkujiyê jî ji erdê ve hewl didin ku agir bitemirînin. Heta li hinek deveran xelk jî tevlî xebatê temirandinê dibin û xebatkarên tîmên agirkujiyê didin zanîn ku ji wan re astengiya herî mezin baye ku ev yek müdaxeleyê zehmet dike. Devletin bütün imkanları burada. Em bêhna berdê xebetin da ku agir bitemînin. Devlet hemû derfetên xwe bo deverên şewatê pêşkêş dikin. Niha di xebatên temirandinê de bo me astangiya herî mezin baye. Ba karê me zehmet dike. Lê em jî bi hemû hêza xwe hewl didin ku pêşî li belavbûnê bikin. Derbarê alîkariyên dewletan bo Tirkiyeyê de Wezîrê Karên Derve yê Tirkiyeyê Mevlût Çavuşoğlu da zanîn ku wan ti alîkariyek bo Tirkiyeyê venegerandiye û amade ne her alîkariyekê jî werbigirin û her wiha anîzibin ku dewletên wek Fransa, Yunanistan û Almanyayê destpêkê gotin ew ê alîkariyê birêv bikin. Lê paşê gotine ji ber ku li welatên wan jî xetereyên wisa hene, dane zanîn ku dê nekaribin alîkariyan bişînin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Manavgata Antalyayê.